هەودەمین پێشانگەها پرتوکان ئاناونەتەوەیی لە ئەنقەرەی دەست پێ کرد. Di pêşangeha îsalda ku nêzîkê 300 weşanxane û 850 nivîskar bi 100,000 pirtûkan beşdarin, tevî ku 5 weşanxaneyên Kurdî ji bo wê pêşangehê hatine vexwandin jî qet weşanxaneyeke Kurdî beşdarî di wê pêşangeha navdewletî da nekiriye. Sala borî weşanxaneya Nûbihar beşdarî pêşangehê bibû, lê îsal Nûbihar jî beşdar nebûye. û serokê weşanxaneya Nûbiharê Süleyman Çevik da zanîn ku ji ber bêderfetiyên aborî û buhayê kiriya cih wan îsal nekariye beşdarî wê pêşangehê bibin. Herweha weşanxaneyên binavê Doğu Batı û yapıkeretiyên ku beşdarî wê pêşangehê bûn dan zanîn ku wek hemû kertan rewşa aborî li ser kerta weşangeriyê jî kiriye û ev jî deheyameke zehmet de derbas dibin. Bi rastî jî tedît rûpelan da gelekî bihabûne. Rûpel ji ber bihabûna rûpela aniha mesela çapkirina pirtûka jî gelek biha bûye. Ji ber wê yanî em rewşeke xeter dane ne baş e. Yani rewşke ne baş e. Aniha mesela em pêşe xwe nabînin yani. Dibêjin ya her roj zam tê. Ji ber wê mesela ku em dema pirtûkekê çap dikin ew xelas dibît ya nû çapkirina wê ez ê bêjim mesela me 5 milyonê çap dikir. Vê carê em 100 milyonê çap dikin. Yani rewşeke ne baş e yani. Geçen fuara göre li gor pêşangehên rabirdûyê îsal beşdarbûn gelekî kêm e. Sedema vê ya sereke jî ew e ku derfeta welatiyan ya bo kirîna pirtûkan nemaye êdî û em jî wekî berê êdî nikarin pirtûkan çap bikin. Her ku diçe lêçûnên me zêde dibin. Bi dehan weşanxaneyên mezin yên Tirkiyê jî beşdarî vê pêşangehê nebûn ji ber rewşa aborî. Welatiyên ku berê xwe dane wê pêşangehê jî her çi qas bi hebûna bi sed hezaran pirtûkan keyfxweş bibin jî ji nirxê wan gazincin. Çok memnun oldum pandemiden sonra. Ez gelek keyfxweş bûm ku piştî veyrosa koronayê pêşangeheke ew qas mezin hate li darxistin. Ji xwe ez gelek ji pirtûkan hez dikim. Lê belê li gorî salên borî nirxê wan biha bûye û derfet nebû ku em zêde pirtûkan bikirin. Yani inşallah daha güzel fiyatların olduğu bir İnşallah dê heyamên pêşiya me da pêşangehên ku nirxê pirtûkan erzantir bin bên li darxistin. Bi rastî jî nirxê pirtûkan biha ye. Pêdiviya her kesê pirtûkan heye. Lê nikarin bikirin mixabin. Ev pêşangeha navdewletiya pirtûkan dê heta 27 Adarê berdewam bikin. û rêyederên pêşangeha amaje pê dikin ku armanca wan ya sereke ew em îsal 500,000 kes serdana cihê pêşangehê bikin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.